Piştî têkçûnên şoreşên Kurdî êk lê dîf êkê ku sercem umêdê gelê Kurd di gel wan şoreşan berev nemanê çû. Êdî Kurd gehiştine wê baweriyê ku nasnama Kurdî bo heta hetayê berev nemanê çû. Lê piştî Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li sala 1975 ê li ser destê raberê miletê Kurd Heval Mam Celal hatiye damezrandin û dest bi şoreşanî hatiye kirin dubare hîvî û umêdên gelê Kurd geş bûne ve. Û berdewam Yeketî Nîştîmanî Kurdistan ji bo çespandina dadperweriya komalatî û azadiya takekesî berdewam di xebatê de ye. Lewra bi helkefta 42 saliya damezrandina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan kadir û lehengerên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li qeza Amêdiyê silav û pîrozbayiyên xwe arasteyê heval Mam Celal û xêzanên şehîdan û pêşmergehan dikin. 42 salemîn saliya da damezrandina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan pêşekî pîrozbayiyê gişt Yeketiyekan û malê şehîdekan dekem. Peyva min a ewilî pîrozbahiyê li malbatên şehîda dikem, pîrozbahiyê li hevalê berêz, hevalê têkoşer, hevalê xebat, li şax û şarkirî hevalê têkoşer Mam Celal dikem. Her wisa pîrozbahiyê li êk êk endamên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan dikem, li tevaya seranserî Yeketî Nîştîmanî Kurdistan taybet li sinorê qeza Amêdiyê. 42 sal ser damezrandina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan ciwandirin pîrozbahî li hemî kes û kar û endamên Yeketiyê dikem taybet malbatên şehîdên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan. Ez xwe çemînim bo hemî şehîda, şehîdên Kurdistanê, her çar parçeyê Kurdistanê û silav û rêz û pîrozbahiya pêşmergeyê dikem niho li ber cengî û pîrozbahiya hemî layengera, endama, kadera, kargera, serkirdaya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan pîrozbahiya hemiya dikem bo vê rojê. Helkeftina bîranîna 42 saliya damezrandina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û şoreşan ya Kurdistanê ez cantirîn pîrozbahî li berêz Mam Celal û hemî Yeketiya û hemî gelê Kurd dikem û hêvîdarim ev yade bibîte cihê xêr û xweşiyê. Kadirên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li qeza Amêdiyê hêvî xwazin ku bîreweriya 42 saliya damezrandina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bibîte palderek ji bo çareseriya sercem qeyranan li Herêma Kurdistanê.